Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên ezîz, di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Di vê dersa me yî îro de, sohbeta me yî îro de em ê li ser erkanê îmanê yeko yeko bisekinin. Me got şeş ruknê îmanê hene. Riknê ewil me got baweriya bi Xweda ye ku navê wî Allah e, Rebbê kaînatê. Em ê li ser isbata hebûna wî û ezameta wî û yekîtî û wehdeta wî û esma û sifatê wî. Yanî em ê di vê dersa xwe ya îro de em ê li ser naskirina Rebbê xwe bisekinin. Ew Rebbê ku em xuliqandine, ev alem xuliqandiye, em anîne vê wicûda ha, em ê li ser naskirina wî bisekinin. Melûmê we ye bi aqil însan wexta bi aqil tefekkur bike bi hukmê aqil hinek tişt wacîbul wicûd in. Yanî tine be nabe. Divê hebe. Tinebûna wî ne mumkin e. Hinek tişt jî hebûna wan ne mumkin e. Ku hebin nabe yanî di îmkan û hinek tişt jî hene dibe hebin jî dibe tine bin jî. Divê di wicûdê de ê ku divê hebe tinebûna wî ne mumkin e Rebbê kaînatê ye. Wacîbul wicûd e. Lewra em dinêrin alemek heye, kaînatek heye li ber çavê me ye. Hebûna me, em bi xwe mesele mexlûqek in, em hene. Berê em tine bûn, em vêga hene. Em ê sibê bine tine. Vî şeklî alem, kaînat em dinêrin daîm nû dibe. Nû dibe, diguhere, guherandin tê de çê dibe. Ev ya delalet dike ku yek vê guherandinê dike. Lewra tiştek ji ber xwe ve guherandina wî ne mimkin e. Tiştekî ku tine be ne mimkin e bi xwe were wicûdê. Ji ber ku em vêga hene, em berê tine bûn, ev kaînat berê tine bû vêga heye. Ev delalet dike ku yekî ev aniye ji tinebûnê aniye wicûdê. Bi vî hawê hanêkê îdî ku ewê ku ev alem aniye wicûdê, eger ew jî ku berê tine bûna pişt re hatibûna wicûdê divê yekî wî anîbûna wicûdê. Ê bi vî şeklî ev zincîr wisa diçe ev jî tebî mehal e. Gere li ciyekî bisekine vêya. Yanî mesele yekî ku mexlûq be berê tine be pişt re hebe bi zimanê matematîkê di dereca sifirê de ye. Sifir te yanî tine yanî hebûn jê re nayê wicûdê. Çi qet hezar sifra jî bidî kêleka hev dîsa sifir e. Lê wexta ku tu yekî bidî kêleka sifirê ha hingî ew sifir jî hebûna yanî hebûnê nîşan dide ji tinebûnê tê hebûnê. Wexta ku reqemek li ber sifirê tine be ew sifir e. Yanî hebûn jê re nayê hesabê. Mesela yek sifir wexta tu yekî bidî kêleka wê dibe deh. Ha wî çaxî bi wê yekê re ew sifir jî hebûnê nîşan dide. Îdî ev kaînata hanêkê wexta ku mexlûq be, acîz be, ji teref yekî ve were çêkirinê dereca sifirê de ye. Wexta ku yekî ezelî, ebedî, wacîbulwucûd ku berê tinebûn ser re derbas nebûbe, yekî wilo wexta ku tine be ji teref wî ve ev kaînat neyê çêkirinê, ev kaînat hebûnê nîşan nade. Lewra ew ê ku. Vê kaînatê em bêjin çêke wexta ew jî mexlûq be ê ew jî dereca sifirê de ye. Werhasilî ji bo vê nakê gelek ulemaa delîl anîne li ser ku Rabbê vê kaînatê ê ku vê kaînatê çêkiriye ezelî ye, ebedî ye, ji berê ve heye, tinebûn ser re derbas nebûye. Ji ber ku vêga alemeke mewcûd heye û ev alem berê tinebû vêga heye, ev ya dibe isbat e ku Rabbekî berê hebû, tinebûn ser re derbas nebûye, ev kaînat, ev alem aniye wicûdê. Îdî ev Rabbê ku ev alem aniye wicûdê, ji bo wî di heqê wî de sê hukum eqil dide. Hinek tişt heqê wî de wacib in. Divê em bawer bikin ku ew jê re hene, ew sifet jê re hene, jê re wacib in. Hinek tişt jî mihal in, ne mumkin e ku hebe. Hinek tişt jî dibe ku di heqê wî de hebe jî, dibe di heqê wî de tune be jî. Yanî ji qismê caîza ku dibêj mumkin a ku em dibê mumkin. Mesele hebûna Xwedê Teala, esmaê wî nakê û sifetê wî gelek mesele esma û sifetê Xwedê Teala, heta temamê esma û sifetê Xwedê Teala Celle Celaluhu ev tev yanî qedîm in. Yanî çawa Xwedê Teala hebûna wî qedîm e, tebî esma û sifetê wî jî qedîm in. Ê Ê ku di heqê Xwedê Teala de Celle Celaluhu mehal e. Mesela ne mumkin e ku şirîkekî Xwedê Teala hebe. Ev ya mehal e. Tiştê ku eqil mehaltiya wî qebûl dike, tê tiştin hene eqil hebûna wê mehal e ku qebûl be. Mesela tiştek nabe di eynî di eynî zemanî de hem cot be hem fer be. Ya cot e ya fer e. We ya xwe hem şev be hem roj be. Ya mesela ev ev di zitê hev hevdu ne bi hev re nabin. Ha îdî deheb qedîm bi hev re nabin. Yanî haşa şirîkekî ku ji Xwedê re hebe ew jî di her tiştê xwe de weke Xweda be ev ya ne mumkin e. Lewra gelek em ê li ser vê nakê bisekinin ku çima ne mumkin e. Em ê di delîla tewhîdê de em ê li ser vê mesela hanêkê înşallah bi şeklekî fire em ê bisekinin. Îdî vêga mesela ku em li serê xeber didin li ser ku yanî Rabbekî vê kaînatê heye. Delîla ku Rabbekî vê alemê vê kaînatê heye zehf in. Em ê vêga çend heba jê bêjin, lê ev tiştê ku em bêjin ne tev in, qism qismek in, ama tiştê ku em bêjin jî bes e ji isbata ku ev alema ha ne bêxweyî ye, ev kaînat, ev însan ne bêxweyî ye, Rabbekî wê heye, Xaliqekî ku ew xuliqandiye ji tinebûnê aniye hebûnê heye. Em ê vêga li ser wê bisekinin. Îdî Delîlê neqlî hene. Yanî delîlê neqlî ku em dibêjin delîlê ku yanî ji Qur'anê û sunneta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Delîlê mesela neqlî ku ji Qur'anê hene ku Rabbekî vê kaînatê heye û delîlê eqlî hene. Delîlê eqlî jî yanî zehf in. Îdî em ê ji wan delîlê eqlî jî em ê çend heba bêjin. Mesele delîlê neqlî ji Qur'anê ku Xwedê Teala Celle Celaluhu di Qur'anê de beyan kiriye, gotiye em xuliqû min xeyrî şey'in em humul xaliqûn. Yanî muşrika wexta ku hinek însanê muşrik yaxud hinek însanê kafir ku hebûna Xwedê înkar kirine, gotine ka ji wa bipirsin. Eceba bê xaliqekî hatine wicûdê? Yanî bê Rabbekî, bê xaliqekî, bê mûcîdekî, bê ustayekî tabîr caîz be, bê ustayekî hatine wicûdê. Yanî tiştek mumkin e ji ber xwe ve were wicûdê. Yani mesela wexta em, em, em kitabekî bibînin, em zanin ew kitab nivîskarkî wê heye. Yekî ku ew nivîsandiye heye. Wexta ku em sanetekî bibînin, em zanin saneekî wê heye. Wexta fi'lek were wicûdê, kirinek, hereketek, tiştek, em zanin failekî wê heye, yekî ku ew fi'il kiriye heye. Ti fi'il bê fail tine, ti kitab bê nivîskar tine. Ti san'et bê sani' bê san'etkar tine. Ji ber vê Xwedê Teala ev tişkî eqlî ye, bedîhî ye. Xwedê Teala dibê ka ji we ma ji ber xwe ve xuliqîne. Ne berê tine bûn îro hene. Ha ev yani tiştekî eqlî bedîhî ye ama Quran vî eqlî vê mesela eqlî tîne ziman. Em humul xalîqûn ya eceba wan xwe xuliqandiye. Kes kare xwe bixulqîne, însan tine be kare xwe bixulqîne. Tiştekî kîtabek kare xwe binivîsîne. San'etek kare xwe bîne îcadê. Ev ya ne mimkin e. Ê ev kaînat berê tine bû, însan tine bû, mexlûq tine bûn, heywan tine bûn. Ema îro hene, dê me xaliqek heye. Delîleke dî ku Quran tîne zimanê tebî delîlê Quranê ku em dibê em dibê neqlî eynî zeman de eqlî ne jî. Çunku Quran, İslam her tiştê wê madê wê li gorî eql in çunku eql jî Xweda daye însan. Eql bingeha îlmê ye. Wexta eql tine be ilim tine. Çawa bingeha mesele bîlgîseyarê programê ku pêşî ti davê jiyê dibe bingeha wa programê dî jê re ewkek heye ev eql jî wisa ye. Îdî mesela qalet rusuluhum efillahi şekkun fatirus semawati wel ard. Yanî fatirus semawati wel ard. Eceba ji wan re pêxemberê wan qewma ji wan re gotin Ku ma hûn di hebûna Xwedê de haşa ti şek û şubhê de ne? Însanekî ku eqlê wî hebe, mimkin e di hebûna Xwedê de şekê bike ku Rabbekî vê kaînatê, vê alemê heye? Ku ma hûn dinêrin ku ev asîman berê tinebû vêga heye, ev erd berê tinebû vêga heye, însan berê tinebû vêga heye. Vî şeklê ev Rabbê ku ev kaînat anî hûn di hebûna wî de bi şek in. Ev qas hereket, fiîl, ev qas teve guherandin, tevger di alemê de çê dibe, ma ev tevger mimkin e ji ber xwe ve çê be? Ji ber vê yanî însanekî ku eqil pê re hebe, zerre qeder heta tu ji dîna jî bipirsî wê dîn jî bêjin. Tu ji dînekî pirsî tu tu mesela aletekî nîşanî wî bidî tu bê ev kîtabaha bê nivîskar e wê wê bê tu dîn î. Tu jê re bêjî tu tu ji yekî dîn pirsî tu bê tu ji ber xwe ve çêbûyî tu bê tu dînî ma ne Xwedê min çêkiriye. Ev tiştekî bedîhî ye yanî. Bedîhî yanî mana ku her kes zane. Çawa agir germ e her kes zane ev jî tişkî wisa bedîhî ye. Xwedê Teala gelek tebî delîla tîne di Qur'anê de Xwedê Teala dibêje Felyanzuril insanu mimma xuliq. Bira însan binêre kaş çi xuliqiye. Xuliqa mîn ma'in dafiq. Dibêj aveke ku wilo difîsikîne ji aveke wisa ku tê avîtin bi wî şek ji aveke wisa xuliqiye. Te dî yanî menî wexta ji însan tê şehwet wexta ew dibe menî ji însan tê wisa difîsikîne. Ji aveke bi şeklî însan çêbûye. Ê ew av, ew dilopa avê çawa di nava pîrekê de dibe ev însanê vî şeklê xerîb. Ev însanê ku ev qa bi eqil û ev qa qabiliyet û ev qa xwediyê çav û guh û dest û wicûd û ew ku filan ku li ser însan vicûda însan sanat û tiştê ku heyret alim tê de mane muheyyer tiştê di wicûda însan hene nayê hed û hîsab. Ev însanê vî şeklî ha ji wê avê xuliqiye, ma çawa ji wê avê ji ber xwe ve bixuliqe? Ew av jî yexrucu min beyni sulbî we teraib. Ji sing û pişta zilam û pîrekê derdikeve, ji wicûda pîrek û zilam zilam derdikeve. Weke vê mesele wesair mesele ev mesele yanî heywan jî bû şeklî ji dilopeke avê ne. Dar ev wekî dî mesele ji ê ku hinek jê ji mesele sîskekî ne dendikekî ne. Hinek mesele heywan hene ji hêkê ne hêkekî ne. Di wê nava wê hêkê de ku ti kes nikare dora wê girtiye weke qesreke di temamê pencerê wê dora wê deriyê wê girtiye ama di nava wê de tu dinêrî ew tiştê ava di navê de tu dinêrî bû heywanek bû teyrek û û derkete derve. Yanî ne kes ji derve de nikare mudaxeleyî wê dirê bike. Ev çawa ew yanî ji ber xwe ve mimkin e ev tiştê hanê? Fiil bê fail mimkin e? Îdî tabî Rabbê kaînatê gelek ayeta di vê mewzûê de dibêje. Mewzûeke dî jî dibê inne fî xelqis semawatî wel ard we îxtilafil leylî wen nehar wel fulki letî tecrî fil behrî bima yenfe'un nas we ma enzele mines semaî min ma'in fe ehya bihil arda ba'de mewtiha we bethe fîha min kullî dabbetin we tesrîfir riyahî wes sehabil musexxirî beynes semaî wel ard le ayat li qewmî ye'qilûn. Ev di xulqiyeta asîmane de û di erdê de û di îxtîlafa şev û rojê de. Ev şev geh mesela dibe şev geh dibe roj. Daîm roj bana a merê bigota tesadufen ev tiştek wiha çê û vî şeklî ama heta nêrî geh şeve geh roj e ev duzenek tê nîzameke saetê wê melûm in deqê wê melûm in tiştê wê melûm e ji çizgiya xwe dernakeve. Ev gemiyê ku li ser avê dimeşin di behrê ev ava hanekê bi çi şeklî xuliqiye ev gemiyê ku li ser vê avê ev av di şeklekî wisa ye ku gemî karin serê bimeşin bi şeklekî ku menfeetê dide insana û ew ava ku ji asîmana nazil dibe ku Xwedê Teala bi wê avê di nîrî erdê sax dike piştî mirina wê. Yanî piştî ku erd havînê hişk dibe, her tişt hişk dibe, piştre payîzê de ba tê, ew geyayê wê jî tev bela wela dibin û her tişt yanî bela dibe, tu nêrî wexta Xwedê Teala careke dî di biharê de baran da, ew te dî ew erda hişk mirî, te dî sax bû, tê de çêre, geya, dar, ber, felan tê de çêbûn. Wî şeklê Xwedê vê ava hanekê. Ev av çawa dibe sebebê vê ya? Îdî bi şeklekî xerîb û muhkem. We bethe fîha min kullî dabbetin. Xwedê Teala di vê erda hanekê de ji her enwaê heywana xuliqandiye û li vê erdê bela kiriye. Ev we tesrîf riyahî ev bayê ku tê ku vîye geh ji vî alî ve geh ji geh ji geh ji geh ji wî alî ve tê û ewra dibe û tîne we sehabil musexirê beyne semaî wal ard. Ev ewkê ku di nav erd û asîmana de ev bayê hanekê bi ewra ewr dibe û tîne. Di nav erd û asîman de geh li ku dê îhtîyac hebe tedî bayê berê wî ewrî da û da wê dirê û li wê de tedî bû sebebê Xwedê Teala baran da û bi wê barana hanêkê Xwedê Teala ew dike kiriye sebebê ku çêre û geya û heywan û felan û însan û mexlûqat jê îstîfadê dibînin. Ev tev ayet in, delîl in, îsbat in lî qewmin ye'qîlûn qewmekî ku eqlê xwe bixebitîne. Qewmekî ku eqlê wa hebe, eqlê xwe bixebitîne, eqlê xwe nexistibine berîka hinekî dî, eqlê xwe nefirotibine hinekî dî, ev delîl in ji wan re. Werhasilî ayetê Quranê di vê mewzûê de zehf in. Em rabin li vê meselê de zêde li serê bisekinin wê zehf zeman jî here û mesele yanî nayên hed û hesabê. Delîlê eqlî em bêjin. Em ê hinek li ser delîlê eqlî bisekinin. Delîlê eqlî zehf in. Delîla bedahetê heye. Yanî delîla bedîh ku her kes dizane. Ya jî navkî wê delîla wijdanê. ku di wijdana her kesî de heye. Kafir be musulman be di wijdana wî de heye. Ya jî delîla fitretê, wexta Xweda însan xuliqandiye ew di fitreta di xulqiyeta însan de eviya bi cî kiriye. Ev delîla hanêkê wek meana gotî çawa însan zanekî agir germ e, Însan zane, her kes dizane fi'lek bê fail nabe. Ev delîleke bedîhî ye. Kîtabek bê nivîskar ne mimkin e, bê nivîskar nabe. Madem îro kaînateke bi heye, ev kaînata hanêkê di berê tune bû vêga heye, ev îsbat e ku her kes însanekî ku eqlê xwe nefirotbe hineka, Eqlê xwe bixebitîne zane ku ewkekî yanî Rebbekî vê alemê xaliqekî mûcidekî wê heye. Ji ber vê wexta ku mesele li însan dibe tengî en mesele însanê ku zêde. Me yanî mesela hinek însan hene zêde înkara Xwedê kirine. Heta belkî cemiyet û ewka ku di nav de yanî ciyê ku lê mezin jî bûne însanê dora wan jî baweriya wan belkî bi Xweda Celle Celaluhu tine bûye. Yanî di ewkeke wisa de mezin bûne û bi wî şeklî ema gava li wa bûye tengî başqe esbab umîda wan ji esbaba hatiye birîn hawar li Xwedê daxistine. Yani gelek mesela weqaetê wisa hene. Quran jî gelek weqaeta behs behs dike. Wexta di mesela avê de gemiyê de firtinê mezin hatin ew muşrikê ku belkî Xweda ji binî înkar dikirin ya jê re şirîk çê dikirin ya felan gava ku av firtinê mezin rabûne umîda wan hatiye birîn ji her tiştî ji esbaba gazî Xwedê Teala kirine lê kirina hewar gotine eger tu di hewara me de îmkana me de werî Em careke dî şirîka ji te re çê nakin, em hebûna te înkar nakin. Bi wî şeklê ha Quran behsa gelek hîkaya dike. Di nav însana de jî gelek hîkaye wisa hene. Di mesele însan hene ketina teyarê de, teyara mesele ketiye, qeza derbas kiriye kiriye û berê înkara Xwedê Teala dikirin ama li Xwedê kiriye hewar. Ya Rabbî, Ya Rabbî, Ya Rabbî li Xwedê kiriye hawar. Piştre Xwedê Teala Celle Celaluhu bi şeklekî bi sebebekî wan muhafaze kirî kiriye, nemirine. Însanê dora wan gotine ka te Xwedê înkar dikir, te digot haşa Rabbekî vê kaînatê tune. Gava li te bû tengî te beriya her kesî te gazî Xwedê Teala kir. Ev di vîjdana her kesî de kafir be musulman be ji qal û belayê ve Xwedê Teala Celle Celaluhu ev hebûn hebûna ku Rabbekî alemê însan kaînatê heye di fitreta her kesî de îcad kiriye di vîjdana her kes de ye ama carna gelek tişt ji ser vê dibine perde. Gelek tişt dibine perde wê hebûna Xwedê însan wexta lê nebe tengî belkî ewk nake ji ber vê ev mesele delîlek e, delîla bedahetê ji vê re dibê ya jî delîla wijdanê, delîla fitretê dibêjin. Delîleke dî jî li ser hebûna Xwedê Teala delîla xelq û îcadê ye. Yanî xelq û îcad yanî ku mesela ev kaînata hanê kêş tinebûnê vêga hatiye hebûnê a evê ku ev alem kaînat aniye hebûnê a ev ya hanêkê tiştek ku berê tine be û piştre were wicûdê mutlaqa ji teref ustakî ve ji teref destekî ve tê tê wicûdê. Ji ber xwe ve yanî en însanê dîn jî zane tiştek ji ber xwe ve çê çê nabe. Senetekî piçûk be ya ya mezin be. Heykelekî ku rih tê de tine be heykelekî bê rih û bê ewk mesele tu ji yekî dîn re bêjî tu bê ev heykelê hanê ji ber xwe ve wicûdê ew însan wê ê dîn bêje tu ehmeqî. Ev heykelê hanê yekî bi çakûçê xwe Ev heykel a çê çê kiriye û bi vî şeklê hanê li vê dê çikandiye û daniye vê derê. Mesele yanî ev tiştekî ku çunku însan dizane tiştek ji tinebûnê nayê hebûnê bi xwe ji ber xwe ve. Li vê dê bernama me qediya. Yanî înşeallah di bernameke nû de em ê li ser van delîlê eqlî yeko yeko bisekinîn. Gelek delîl hene. Ama em ê vêga bername me yê hazir ji vê re têrê nake. Em ê înşeallah bi bîna fire di bernameke nû de em ê yeko yeko li ser wa bisekinîn. Ji xwe zaten ev tiştê ku em dibêjin jî melûm e. Yanî yanî ew ama dîsa jî hinek însan ji ber ku gelek bi eqlê însana leyîstine, hinek însanê mulhid, hinek însanê bêdîn, bêol bi eqlê însana leyîstine. Gelek însan îro belkî di şubhê de ne ya hinek şubhe, hinek weswesê wa hene, hinek tişt belkî di serê wa de hene. Ji bo ku riya weswesa em bigirin, em ê li ser vê meselê xweşik înşallah bisekinin. Îdî Xwedê Teala selametiyê bide û bimînin di xweşiyê de heta nekî bernameke nû û û hûn dimîne xweşiyê de. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.